Weşanxaneya Evrenselê ji bo bîranîna helbestvanê gewre Arjen Arî çar sal in di warê helbestê de pêşbirkek li dar dixe bi navê Xelata Helbestê Arjen Arî. Çar sal bûn ku bernameyê xelatdayînê di nav pêşengeha pirtûkan de dihat lidarxistin lê ji ber ku şaredariyên DBP'ê ji dest hatin sendin û şaredar hatin girtin, îsal derfet nebû ku bername xelatdayînê di festîvalek de were çêkirin. Di şûna wî de li avahiya Eğitim Senê bername hat lidarxistin. Ji malbata Arjen Arî xwişka wî Necla axivî û balê da ser zextên giran yên ser Kurdî. Gelek komele, kovar û dezgeh hatin girtin. Li gora min tişta ku dagirkerên li ser axa me nikarin ji me bistînin û li me qedexe bikin zimanê me yê dayikê ye. Nikarin bibin mana ku em bi hev re bi kurdî biaxivin. Îsal helbestvana ciwan Narîn Yukler bi dosyaya xwe ya bi navê Rê û Rêç bû yekemîn. Lê ji ber sedemên siyasî Yukler li Tirkiyeyê najî. Nivîskar Îlhamî Sîdar li ser navê Yukler xelata wê wergirt. Îlhamî Sîdar nameya Narîn Yuklerê jî xwend. Ji ber ku kurdî weke ku duh, îro jî zimanekî di mala xwe de girtî, zextên li ser ji. Her sal xelat didan xebateka bi tirkî ku îsal jî akademîsyan Esra Mungan bi hewldanên xwe yên ji bo aştiyê hêjayê xelatê hat dîtin. Esra Mungan yek ji wan akademîsyana ye ku pêşengiya îmzekirina daxuyaniya ji bo aştiyê a akademîsyenan kiribû. 1100 akademîsyen li zanîngehan ji bo rawestana şer û pevçûnên li herêma Kurdan bangawazî kiribûn. Mungan piştî îmzeyê hat girtin û sê meh di girtîgehê de ma, bi hiceta ku propagandaya terorê kiriye. Esra Mungan xelata xwe ji destê Hevserokê Pena Kurd Osman Ozçelîk girt. Wê anî ziman ku digel ku kurdî rastî zext û zoriyan tê, ji kurdî helbest, stran û romanên gelek dewlemend tên afirandin. Her wiha xeyala wê ya herî mezin hînkirina kurdî ye û xwendina helbestên Arjen Arî û her wisa kitêbên kurdî ne. Em spas dikin ji Evrenselê re, em spas dikin ji Arjen Arî re ku Di wêjeya kurdî de, helbesta kurdî de bi rastî pêşketinek avêt, pêşketinek pêk anî û em ji malbata wî jî re spas dikin ku Arjen Arî wek xelatekê daye gelê. Edîtorê Kovara Evrenselê Hakkı Zarîç anî ziman ku her sal beriya bernama xelatê dosya ku diket derecê ji aliyê Weşanxaneya Evrenselê dihat çapkirin lê ji ber ku Weşanxaneya wan ji ber bi biryarnameyek di hikmê qanûnê de piştî îlankirina rewşa awarte hatiye girtin, îsal derfeta çapkirina kitêbê çênebû. Wî destnîşan kir ku weşanxaneya lîsê vî erkê girt ser xwe û demek şûnda kitêba ku kete dereceyê were çapkirin. Arjen Arî yek ji damezrînerê Yekîtiya Nivîsarên Kurd e ku sala 1979 an vir de dest bi nivîsa helbestan kiriye û di gelek kovaran de helbestên wî hatin weşandin û Kitêbên wî yê helbestê jî hene. Helbestvan Arî weke pirek di navbera helbesta kurdî ya klasîk û modern de dihat pênasekirin. Arjen Arî ji nexweşiya pençeşêrê di sala 2012 de li Amedê çû ser dilovaniya xwe. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.